Hemû şehîdên azadiyê em bi bîr tînin û bejna xwe li himber wan natewînin. Û zate nihanî hev civîna me, hedefê civîna me em dibînin rastî ciyê serbilindiyê ye, şehnaziyê ye di hundirî Silêmaniyê de wekû jin, wekû dayîk em li vê derinê hîro ev civîna me yanî wek Meclîsa Jinên PYD'ê, wek Kongra Star, wek Hevalê me yî rêvebiriyê hemû yanî em duyên bi xêr hatin û karê me yî gewerê me şandin wekû jin erkê li ser şanê me çi ye gereke em pêk bînin. Gerek em bizanibin rastî jî wek dayîk, wek jin, wek gelê kurd, wek gelê bindest hemû em dibînin rastî jî vê dema ge em tê de di nava Em dibên wextekî girîng û xeter yanî him girîng e û him jî çi ye em dibînin zilm û zor li ser kê ye li ser jin e. Bi taybetî di hundirî Rojava de hev 13 sal in em dibînin rastî yanî şoreşek li wê derê dest pê kiriye û zor çiqas e zor û zehmet bê. Yanî ew zor û zehmetiya li ser kê tê meşandin hev dayikene em dibînin. Yanî di hundir yani rastî jî em bên di hundirî şoreşê de dayik her li pêşiyê bû. Bi hemû keda xwe, bi hemû hetanî tiştê xwe yî biha ji bo vê şoreşê da. Pir zor û zehmetî jî kişand. Di hundirî belkî derbasî vê der nebûn, di hundirî penaberiyê de jî zor û zehmetî dikişînin. Li ber şerekî, li ber zilm û zorekê, li ber desthilatdariya 5000 sal, desthilatdariya em bên dewletnetew, Desthilatdariya zilam hemû renga jin êş kişand. Lê rastî jî di hundirî şoreşê de bû xwedî kedekî mezin. Hundirî şoreşa Rojava de û hîro di hundirî şoreşa Rojhilat de Rastî em dibînin jin tim li pêşiyê ye. Divê ku pirsgirêka jinê û pirsgirêka di derdora jinê de karibe çareser bike. Bi şêwazeke din namûs nayê parastin. Ne ne nasname çêdibe û ne gel û jiyaneke bi wate çêdibe. Jin misûgeriya mafê mirovan û demokratîbûnê Demokratîkbûnê ye. Pêşketinên ku ne di navenda jinê de bin, nikarin bi ser bikevin. Bê ku jin azad be, gel nikare azad be. Jin xwediyê jiyan û axê ye. Azadiya jinê azadiya cîhanê ye. Jin nirx û misûgeriya pêvajoya pêvajoya herî mezin e. Min vala negot sedsala 21an sedsala azadiya jinê ye. Şoreşa jinê şoreşa gulê ye. Azadiya jinê wê ji bo mirovahiyê bibe rûnahiyek beriqî. Ji kanton, rehend, sazî û pêkhateyên xwe ve yekemîn civîna xwe li dar xist. Civîna meclisê li ser berferekirina xebatên rêxistinbûyîn, perwerdekirin, proje û çalakkirina hêza jin hate destgirtin. Xalên serî yên li jêr hatine pêşberî civînê, yek, Nirxandinên dorfereh û veguhesîna kongreyê ji bo hemû herêman ji gund, bajaran, rêxistin, sazî, desteyên rêveberiya xweser hatin kirin. Du, Plansaziya şeş mehan ji bo hemû meclisên kanton, rehend, saziyan hatin derxistin. Nirxandin û plansaziya Konferansa Mala Jin a ku di nava şeş mehan de were lidarxistin. Plansaziya çalakiya heştê Adarê hate destgirtin. Destpêkirina kampanyaya ekolojî li her deverê were kirin. Vekirina dewreyên perwerdeyê navendî li ser komîteyên nû yên hatine avakirin were nîqaşkirin û bêne danasîn.